Keziya dayikê bi qurbano û tu nehêlî tola mal bi. Werin zindî, werin zindî. Gorî ma wezye. Wey guten Morgen moin moin Nezmî Carlo guten Morgen Ladies and gentlemen good morning how are you? How are you guys? Fine and you? Thank you very much mein Bester. Roj baş Cesur in çawan baş in kezeba hêvî kim hûn tev de baş bi rehet bin. Roja we bi xêr Xwedê û Tawusî Melek de vê derî her însanekî baş tev de bike xêr û bêr û ser de bireşînê zîv û zêr. Ya destûra Xwedê û Tawusî Melek tu me bistirîne ji qeda û bela û ji newbûyê pîreka ji fitneçiya û şêx û melaya misilmana û ji xezeba misilmana birayê min. Xwedê her însanekî baş biparêzê. Û her û her nekevê rêya şaş û her û her bimînê însanekî baş û dem baş. Na misilmanê wê bi çi dawê li me kê? Amîn ya Rebbil Alemîn. Hemû deynin amîn ava Carlo daniye amîn. Ya Allahu ya Allah Bakên Mela Ebdallah Hevalê wî Feyzullah Xwe dikin wekîlê Allah Destê wan mifta cinetê Tê di heya çemê şerbetê Ma misilman wê bên wir jî Xwedê misilman e ma tu çê kudê li dûv te tên biraw Bawer bike ji Xwedê. Te xêr ji wan nedîtiya û nahêlin tu xêrê bibînî jî. Ev e mişkila. Yanî xêr li ser wecihê wan ne birayê min. Me îhtîramê jî elmanî re te dî ne behsa hemiçka kim ez behsa vanê dîndar kim. Evê elmanî û evê pêşketî û evê zane û evê ku ij demokratiyê kin û ij însaniyetê kin. Li dûv şerîetê naçin, kêfa min ji wan re tê û ji camêrdê wek min. Camêrdê wek me ne adî ne, birayê me jî xwazin bistirin jiyana xwe bijîn, bixwin, vexwin wek dinyayê û alemê, bes ma ketiye serê wan bê ino misilman in. Zêdetir tişkî di ne bi rojiya ve rabin û ne bi nimêja ve rabin û ne bi qal û qîlê vala re rabin. Zanî we fêm kir birano. Vêca di vê derê de. Ketim kêlîkê ji xwe re muzîk ne jî pêxin bira. Bir muzîkê me kê bin, bir kê bin. Em ê deynin ser Mamoste Seîd Yusuf. Seîd Yusuf el Werd. Seîd Yûsif El Xalî. هل تريد مقابلة فتاة مثلي؟ تريد أن نكون طبعا أصدقاء أريد. في الحرب؟ تعال إلى السويس هنالك يا سلام يا ريم من بربيلي شكيرك ما مسلمانش موزيكي عازر. Misilmanij ji alkoholê aciz in. Misilmanij çîq û paqê tazî aciz in. Misilmanij porê vekirî aciz in. Misilman hema tu bê ji çi ne aciz in, ji Xwedê jî aciz in birayê min. Tê ji behsa dîndara kim ma evê gondûr diçin. Şerê dinya û alemê tev dekin kezeba min. Welatê xwe xera dikin, tên welatê xelkê. Welatê xelkê jî xwazin wek welatê xwe ku çilo xera kirîne bi wê şerîetê û bi wê dînî û bi wê eqîdê tên welatê xelkê jî li ser serê wan ferz dikin. Vêce nû hincê nû misilman bin, nû dîndar bin birano. Nû vêce bi wan xweş bê. Nû tên welatê xelkê nû dest bi nimêja kin, nû dest bi rojiya kin, dest bi tiştik û mişkê vala kin. Dîn ne tiştike bire. Dîn tiştikî vala ye. Dîn tiştikî ji Xwedê re ne lazim e. Dîn ji wê demê çêbû, ew ji we qanûna hatin danîn ku ro dîna mala bavê hev di xera kir, mala bavê insana xera kir, bawer bikin ji Xwedê. Vêca ecêbiya min ji wî kerî ye, ew kerê ku ji van tiştan bawer dike. Bi in û cinet heye û ceheneme heye û xorî hene. Roj baş bira min ser çavê. Xorî hene li wê dinya û li vê dinya ra bi îbadet. Baş e wekî Xwedê ez diheme Xwedê Xweda ye. Xwedê ku ev qa dinya û kewn ava kirîn her steyrekek 40 milyar kîlometr ji me dûr e. Steyrekek e û her steyrekek bi qasî vê dinyayê ye. Qurbana çavê we. Bi qasî vê dinyayê, bêje bi qasî vê dinyayê her steyrekek. Ê baş e bi milyara steyrekê got çêkirîn û bi milyara kewkeb û planetê got çêkirîn û dinyayê got çêkirîn. Yanî hel ya te ra min el meqûl. Ev Xweda hewceyî nimêja min e, hewceyî îbadeta min e û îbadet yanî çilo çêkirime kirime ebîd ji xwe re. Ji bo na Xwedê û Tawusî Melik hesava hesavan bêeqila wan ehmeqa bike. Birayê min bixwe, vexwe, bigera, tu çi li xwe kê, tu çi xwê, tu çi vexwê, tu çi lo kê, ji xwe re bike tehdêriyê li xelkê neke û xelas. Welatê got lê hurmeta wî qanûnî bigire. Hurmeta wî welatî bigire edet û teqalîdê wî welatî, kultura wî welatî. Tî bîne welatkî misilmana ku tu xêrê tê de bînê, xweşiyê tê de bimînê tu nabînê. Ev Xelîcil Erebî çiqasî zengîn û çiqasî melyonêr in jî birayê min şêx û meşayîx û zengînê wan û hemû çik ji xwe re tên Ewropa kêfa xwe bikin. Li welatê xwe nikarin kêfa xwe bikin. Ji ber ku hurriyet li wan deran nîne. Ê birayê min vê derê zê destê hevala xwe bigirim, hevala xwe derêxim ji xwe re. Em ê ji xwe re bigerin, em ê hin avê, em ê rajin hev di nava avê de bi hev di re bilîzin qurbana çavê te ne ti kes li te eşîne ne ti kes birê xwe dê te ne ti kes weko tu şik nebûyî. Ê ê me birayê me tu çê mesbehê tu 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 bi dehan zilamê ereba û kurda û wan tu bînê. Li wa dera û jinê wan li wê dê rûniştîne tevlî hîcab û nîqabên wan nerin. Li zilam û zaroka din. Ê baş e wekî te xwe tazî kiriye û tena şort kiriye. Çima em nikarê xwe tazî bike û ji tena şort û sityan bê bikevê nav avê bi te re. Ma çi jê xwe ji pîreka te ye. Ti kes bi zorê nayê lê siwar nabê. Heger ku fikra te ne baş bê û aqlê te ne baş bê û serê te ne vekirî bê birayê min, te divê ber hîcabê vê qadiniyayê li ser serê te bin. Nikarê te zan bike. Kengî çavê te vebû kengî derfet ji te re vebû tê serî bitewînê û heşa qûnê bilbilot bikê ji xelkê re. Lê wexta ku tu eş zilamê xwe bikê û kêfa te zilamê te re werê, Ber ev qa dinya di ber te re her rêwerê dinya tev de mabû biraya ji te. Tu nikarî bi cila dil û fikrê jinikê bigirî. Tu zanî dilê wê çi xwazê, dilê wê çi diheya, kêfa wê ji çi re tê. Jina golce min bê û fikrê wê li deverek dibê. Ez ê çi ku bijwêşê. Ne wela jinê veşêre navbeyna çar dîwara de bişo û veşo û xwarinê çêke û her neh meha jî zarokî bîne, mekîna zaroka ye. 13 14 salî wan bizewcînin heta emrê wan bî 20 salî bin diyê şeş heft zaroka kifir ji Xwedê ew. Kifir ji Xwedê ji bona Xwedê. Ew xortanî û ciwaniya wê keçikê. Ew nazikiya wê keçikê. Tu nahêlê tehmikê ji heyata xwe bikê. Tu nahêlê kêfkê di jiyana xwe de bikê. Emrê nû ewela emrê wê bûye 20 salî çar pênc zarok bi dû qûna feqîrê ve bûne. Wek îxtiyarek 50 salî. Ê vê coxta ku miletê Şerqil Ewsat bazda hatin Ewropa, gelek keçik bê dilê wan dabûn zilamê wan. Gelka ji wan tehdêrî li malê xwe, li malê zilamê xwe di bin emrê xesû û xezûrê xwe wan dixwarin. Ê hatin Ewropa qurbana çavê wan. Ê dîtin heq û hiqûq û polîs û dewlet li pişta mafê jinê ya. Yanî lingê xwe li mêra hildan û ji heqê wan in jî. Niha min ji nikaniya bê dilê wî. Qurbana çavê we. Ne bi dilê wê ye û min ji xwe re aniye keça ama min e, keçxala min e. Min bi zorê destê xwe daniye serê, te fêm kir. Min bi zorê li welatê me carna hin key biçûna bigota keça ama min ji min re ye. Çi nabe ti kes bixwaze. Keça min dil ketiye kî di? Qura min xwe naxwaze. Qura min werê kîlok du kîlo çokelat bela bike. Û carcûrek fîşek berdin, va min filan kesê ji xwe re xwestiya. Ê got ji niha û pê de wê bixwaze ji xwe re, yan hinek çavê xwe berdinê, yan jî hinek dawa wê bikin kuştinê navbeyna me de çêbê. Ev qema bêexlaqî ye û bêşerefî ye û bênamûsî ye. Keçik got ij min neke, ez rabim wê bi zorê bi xwe bikim. Çi bikim jî? Ka ji min re bêje. Ev ne karê însan e, ev ne karê beşer e bira. Vêca wexta ku hatin Ewropa hê jina 900 bavî mêrak an mala mêra xera kirin. Zarokê xwe ji wan sandin, pihênî kin devê qûna mêra dan û berdan mêra. Ya vêca wela li welêt adet û teqalîdê me li welêt gelkî xweş bû. Li welêt însan çiqa qenc bû li va dera alem xera bûye. Na birayê min tu ji roja roja tî xera bûyî ne xera bûye. Tu li mala xwe jî de xera bûbûyî lê derfet di destê te de nebû. Tu di gundkî de bûyî û li wî gundî xalê te ya, amê te ya, metka te ya, xaltîka te ya, jinama te ya, Birayê te na kes û kes kes û xwediyê te na di wî gundî de. Ma tê qehbîtiya xwe bi kê re bikê kezeba? Telefon û melefon û terembêl û merembêl û ser kêfa te nebûn bi te re. Got rabe ji xwe re li dinyayê bigere li ereba xwe siwar bê ti kes li pişta te nebû jî. Tu bixeyrê te herê mala bavê xwe, mêrê te tadêrî li te kiriye, tu herê mala bavê xwe, bavê te û birayê te jî yê li te xin, bi gişka te bigirin û te bin dev cem mêrê te bavêjin yala mêrê te tu qebûl ke qebûl ke tu qebûl nakê newa. Ê li vê derê bira em te re bakê polîsa 110 tê lêxê telefonê polîsê bên rajin te te bibin xanîkî bidin te, te û zarokên te bikin malkî û meaş bidin we û ji xwe re kar dikin û ji xwe re şixul dikin û çilo dikin heme tiştê alîkariyê bi te re bikin. Tu ji kiştekê binamînî. Li vê dê telefona te destê te de ya, telefona te destê te de ya. Tu karê bi Amerîka re ji xwe re yarkî bigirî, dostkî bigirî. Ma kî li vê dê li dûv te heye? Yanî li welatê xwe ku ev derfet li welatê me hebûne jî ê li welat jî wilo bûne. Axa Ewropa axek şerîf e, axek paqij e, axek qenc e, ne axek lewitî ye. Hinek tê dibê wela welatê bênamûs e. Tu bênamûs î birayê me vê got bêjê. Tu ji roja roje bênamûs î. Ne welatê bênamûsa ye. Wekî welatê bênamûsa ye tu hatî şehadiyê li ber destê bênamûsa çi dikî? Mana wê tu ji bênamûsa bênamûstir î. Hê ez bêjim filan kesê ha bênamûs e ez herim şehadiyê li ber destê wî bênamûsê bikim. Mana wê jê xerabtir e. Rast e ne rast e birayê destê xwe deyn ser wijdanê xwe. Ev ji sefhamna youtube e birano sêvî kim û tev de ecab bikin. Qurbana çavê we ji hevalê xwe re bijîn, ji dost û biraderê xwe re bişînin. Vê cahînê werinê bê ya Ewropa dê li alem li Ewropa xera bê. Qurbana çavê te Ewropa axek şerîf e. Nava yekî tev de derêxê. Hiş û mejî û efkar yekî hemiçka tefsîr dikê. Te fêm kê. Derdixê şanî dinya alemê dê madenê te şanî dinya alemê dê. Şanî xelkê dê bê ma çi maden. Te re heye. Madenê te çi ye? Sêlika, tebekeya, zêra, zîva, nihasa, zanê cewhera. Niha madenê min cewhera qurbana çavê te. Ev 31 sal, 32 salê min li Almanya. Deverek nema lê negera ma qehbîtîk nema min nekir, tiştik nema min ji xwe re nekir. Dîskok nema goz neçûme gelî bira. Bawer bikin ji Xwedê. Lê belê ser serê min sar Mehmûd, ser çavê min Ferec, Amed ser serê min Kezeba. Lê belê dîsa min zimanê xwe ji bîr nekir, min kultura xwe, edet û teqalîdê xwe ji bîr nekir. Min tiştê baş ji xwe re bir û tiştê nebaş min avêtin. Ev efkarê eşairî û efkarê dînî û helal û heram û quzey kerê nizanim çi Allaha alo gotiya û 100,000 pêxember hatin ser royê vê dinyayê 100,000 qonde heşan ne pêxember pêxember çi qondere ne Nebî Nûh e û Nebî Dimdim e û Nebî Îbrahîm e ez kîrê Îbrahîm di nîvê quzey diya Îbrahîm ku me bê bavê pêxembera ye ekber exû şermotê qurbana çavê we. Vêca alem li dû van diçe. Wela Nebî Îbrahîm halo gotiya. Nebî Nûh sefînek çêkir kirdiya xwe. Baxîrek, gemîk. Paşa ew baxîre û ew gemî bi milyara mexlûqat ser wê vê dinyayê hene. Gelo rêya waqa milyara mexlûqata di wê sefînê de hebû? Ew sê çar zarokê xwe xelas bûn. Ev beşeriyeta dij ku dê hat. Ev ê mizeriyeta Rebî Îbrahîm li mana win hemû çik ewladê zinayne. Xwe û bira bi hev re zewicîne. Rehm, ev çi ştegalî û megalî û gotin û û kelawat û xurafatê vala ne ku jê behwer dikin û kevê serê we. Ez ê rabim rojê pênc cara qûna xwe balbalot bikim, îbadetkê ji îlahkî re bikim. Îlahkî ku li wê dinyayê Ta li wê dinyayê ji min re biborin min hemkî ser me girtiye. Ji min re li wê dinyayê cinet kê me bikê cinetê cinetê jî de çi heye enharon min el xemrî wel ereqî wel nizanim çi çemê Eraqê ti ji çemê Eraqê ne û horî ne û qesra ê wela qesr li vê dê jî hene. Em jî li vê derê û li wê derê 72 horî kuro wela bawer bike 150 200 horî min li vê derê girtiye û ez horiyê xwe yê ku min girtîn ez nadimê wê dinyayê. Bi Xwedê ji reşa bigire, bi Xwedê ji spiya bigire, bi Xwedê ji boza bigire, bi Xwedê ji gewra bigire, bi Xwedê ji esmera bigire, Tahmik nemaye ku min neçerbandiya. Ji kujan dînî tu bixwazê min çerbandiya qurbana çavê we. Ê cineta xwe vê dinyayê nadim ya wê dinyayê qurbana çavê te. Hek ew dinya nebêjî min vê dinyayê ji xwe re kir. Ez diziyê nakim, ez derewa nakim, ez nîfaqê nakim, ez malê xelkê naxwim, ez hîla li xelkê nakim, ez tadêliyê li xelkê nakim, serê ti kesî jê nakim, jinê xelkê ti kesî bi zorê ji ti kesî nastînim. Ê vê ciha ger cihê min ceheneme bê mana wê ne Xwedakî adil e. Ew Xweda jî min re ne lazim e. Û heger ji va qa tiştê me aze ma tiştê jê bê ber bike. Bawer bike ji Xwedê qûça wî. Lê ez zanim Xwedayê ku ez pê bawer dikim ne ew Allahê ku ew pê bawer dikin. Rihê me bê. Şîraz Beşar tu bi xêr hatî kezeba min. Horî derew in, xeyal in, ew dinya tune. Xwe xewn xewn û xeyal yanî. Rast e kezeba min ji xwe xewn û xeyal. Em hêvî dikin ji biraderê xwe re bişîn qurbana çerva rabit lînk ji birader û hevalê xwe re bişîn ta sefha ma youtubê jî qewîn bê kezeba min. Vecekê were yekî got, Ne kar e û ne şixul e û ne emel e û nanê di malê de nina, zikî têr û yekî birçî. Heşek kîrî îro di qûna sibe de bê wilo dikê. Te fêm kir tişk bi desta we neyên û vêca rabê ji min re dest bi îbadetê û nimêja û tiştê halo bikê. Wele bi îbadetê ji Allahê xwe û Xwedayê xwe re dikin li wê dinyayê te. Kuro te diya xwe gawt li vê dinyayê. Tu ne tî sêwî kurê sêwiyayî. Li vê dinyayê tî gût xwe de hişk dikî. Tu ne te tiştek ne tu bixwê tu vexwê. Yanî te îbadetê şire bike. Rabe mijiyê xwe bişixulîne, karkê xwe bike, şixulkê xwe bike. Qondera kurê qondera aqilê te yî faşil yî pîsî ji Xwedê re nelazim. Ji xwe re tişkî bikin aqlê xwe bidin şixulandin, karkî baş ji xwe re bikin. Welatê xwe ava bikin, malê xwe xweş bikin, zarokê xwe têr bikin, jinê xwe têr bikin. Wexta ku tu jina xwe têr nekê, jinê here li deverek din têr bê. Hani. Kengî ya min bêjêm were ez bêde were. Nabe na wala bihêla na kujan kêdîkê. Yalla ez ê pajonim birayê min. Rehim ti carkê dua heyvikê te go na û na û na û te qîma xwe pê nanî. Ez zanim piştî pênc sala jina yekî bê wek xaltîka yekî lo. Ev tişkî normal e. Lê belê ji heqê wan e jî tu mecbûr î birayê min. Ez zanim piştî go zarok çêbin jinik felişê sing û mimgê wê Tên daliqandin laşê wê ne ew laş e, lê qurbana çavê tu mecbûr î zanê, tu mecbûr ê wê jinê. Tu qîma xwe pê neyne hene yê ku qîma xwe pê bîn. Misilmanê bênê bê wela çar ji me re helan. Kuro çara tu nikarê têr bikî ya binî. Çara. Ka yekê têr bike. Yekê têr bike li vê dinya ew jinê vê demê ne wek jinê berê ne. Got were çara bikê xanîkê bi ser serê wan re bê. Qurbana çavê te bi şeref û namûs got te heftîkê nekutiye heftiya di duayê re bê erkê xwe bigirê. Te aqlê xwe xwarê wlin. Çara te di ber çara ve nagê ji xêra Xwedê re Almanya destûr bidaya. Got helêk ji wan çara bî. Wela me me kê fikra ji xwe re. Yew jinkê wilo bê kar û kûs bimana. Êdî çi ê wek mizah bûn got carê bakirina me. Û yekî 50 salî 60 salî yanî Çi tirr di qûna te de maye. Niha tu yekî bêxtiyar a tu rûnê. Emrî 70 80 sal e tu bê ema ma tu çilo nî. A bê ha ha ez hê wek de mirim. Ez karim şevê heft cara bikim. Kuro heft carê çi? Mane xerab o. Wella heft cara tu bikuxê tê bimirê. Heft cara. Em xort in em nikarin çar cara çêkin. Te çawa kir? Te robbê me serê bede derê xist. Ê divê em xweş te bistirînin nexwe mana wê. Misilma girtiya. Bica Muhammed Arawin birayê nimêj û îbadet û dua dua tişkê xweş nê dua ji xwe re bike lê îbadet kêfa min ji îbadetê re nayê. Rojî rabe xwe birçî bihêle ji bona Xwedayê xwe xwe birçî here. Kiro Xwedayê te hewceyê birçîbûna te ya yê xwe lê li ser o. Ka ji min re bêje. Bi lingê çepê her tuwaletê û bi lingê rastê ji tuwaletê derkeve. Yanî te îşê Xwedê ne çavî lingê tê bi me tu bi kujan lingî kevê tuwaletê û bi kujan lingî tu derkevê. Wel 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 wel. Qurbana çavê we. Em hêvî kin û rûperê me parve bikin û şanî dinyayê û alemê bidin. Te hebikê sefha me zêdetir bê, baştir bê, xweştir bê. Bawer bikin ji Xwedê û Îsayê Nûranî û Tawusî Melek. Devera ku misilmantî keviye ew dever herimê, xerabê, zanê lowitê. Fesadî keviyê, hîle keviyê, dizî kevinê, lowtandin keviyê, yanî kuştin keviyê, tadêrî keviyê di wê derê de ye. Her birayê min va li Elmanya qurbana çavê we li Elmanya. Te dît qunçikin hene, şaran hene wilo ereb û mereb û ew tê de ne lace û mace. Herin wan şara binêrin. Yaw tu di ber mala yekî lacê re yekî xerîb çi çê tu zanê ku mala wan a. Perdê wan ne ber bi hev a, hewşa wan ne dayê hev û ne paqijkirî. Ya tişk bi ser tişkî ve nayê. Tu çê ya li berê Elmana re çê tu zanê Elman in. Tu zanê ku fileh in. Şewq û şemala xaniyê wan û hewşa wan nahêlin qirşikek li hewşa wan werê avêtin. Li Cemal Oldenburgê li Kendîştrasê şarê keya nizam navê şarê çi ye li cem Kendîştrasê. Ew di wê derê de heme bi ereb û libnanî û malibnanî ne. Bawar bike tu çê wê şarê tenê zibal zibal. Zibala vê qadimiyayê li wê derê ye. Zanî. Em çawa bikin? Bêje te rastî û heqîqeta wan bêje jî bi wela qehreman dev tavêjê bisermana, dev tavêjê dînê îslamê. Bi Xwedê me dîn ji vî dînî di tarîxa beşeriyetê de faşiltir çênebûye. Bawer bikin ji Xwedê. Dîn heme faşil in. Lê ê herî faşiltir dînê misilmana ye. Veca bi xeyr ummetun uxrecet linnas hûn bi Rebbê xwe kin kî xêr ji vê ummetê dîtiye. Abêjin ennezafa minel îman yanî paqijî ji îmanê ye. Hûn bi Xwedayê xwe kin ku dera welatê van û malê van û hewşê van paqij in wekî Ewropiya. Ê. Yanî tişt ji tişkî re nabin. Bela ne di rûyê ser wê vê dinyayê. Bûne bela. Bela ne li Xwedê bela ne heta li Xwedê xweşî. Yanî çi bi serê wan tê ebê Xwedê halal me kir. Carna vîdeoyê hinka bînin ev ereb û mereb derkevin. Gava dêk derketibû wela. A go zem ez ê bi ser ve bimim ne bawer nakim. Xwezî min hingî ew bikira. Min ji xwe re bixezinanda. Abê ew go keça xwe û xweha xwe hêlê go keça wî xweha wî derkeve ser sosyal medya însanî bêşeref û bênamûs in. Êwlek ibnî exo şermûta. Tu bi şev û ro dûv qûna keçika digerî. Ker ji te nafiltin, bizin ji te nafiltin, heywanê Xwedê ji te nafiltin hengî tu qehbî û tu çavê te li qehbîtî ye. Bênamûsîk namîne tu nakê û tu hatî şeref û namûsê ji te xilê. Ê ma şeref û namûs hemû di qûna jinê de ye û bi Rebê xwe kin. Yanî însanê ku şeref û namûsa xwe tev de bikê nav gû mana wê şeref û namûsa wî gû a. Ma heşê di qûna jinê de çi ye gû a. Wexta ku tu şeref û namûs kir nav gû mana wê gû a. Tu şeref û namûs bi te re ne gû bi te re heye. Em ji her kesî bêtir cins xwazin lê em naxwazin bidin. Em dixwazin di jin û keçikê xelkê hemiçkî li wan siwar bin, çavê xwe berdin wan, em li dû van diçin, li dû van digerin. Em dixwazin her tiştî bi wan bikin lê em naxwazin qasî serê derziyê tiştik were ser me. Te fêm kir. Em xwazin jinkê ku bayê geliya jî lê nedabê. Te fêm kir. Lê em xwazin bi dor jinê dinyayê tev de bikevin. Jinê xelkê tev de jinê me bin. Ka tê vî fikrî. Tê çi bi ser kevê birayê min. Lê were bêj namûsê. Namûs. Ma namûs maya xwe lê serê te û bavê te bê. Tu bê welatî û tu bê alî û tu bê kesî û tu bê kûsî. Tî bazdayî karê te rev û bazar e. Karê te rev e. Welatê te xerebe ye. Tu li welatê xwe birçî, tu tazî, tu xulamê li ber destê xulama yî. Zanî ku welatek bikete bin destê min. Yanî bêjin Kurdistan. Ji xwe min ê navê Kurdistanê jî bixêranda min nakir Kurdistan jî. Min ê bikira mîdya. Bi şeref, bi namûs, bi telaq. Min ê tiştike bi serê vî miletî bikira. Wek siratil musteqîm min ê li wan bikira. Eyn siratil musteqîm. Rebbê wan min ê di serê wan de derêxista. De ka bê me biedilîne ya needilîn. Şeref û namûs min ê dîndar e di nava şer'a de dalqandina. Xayîn û xwefiroş bawer bike min ê min ê bêşta ku teyr û tûr goştê wan bi saxêtî bixwin. Ya gewawîd ya xewen ya bê aqil. Teknolojiya di welata min ê bêşta piştî 20 salî de Piştî 20 sala em saroxa ji xwe re çêkin, em tarambêlê xwe bi xwe çêkin, em telefonê xwe bi xwe çêkin. Birayê min, Meydaus Media zanê diktator qehreman kezeba min mecbûr e got ne halo bî bi diktatorî be tu vî miletî re nikarî biqedînê kezeba min. Zanê. Keçik û xorta bişînim welata berhenin unîverzîtêta berhenin welata bigerin dinyayê bibînin ber efkara bînin tiştê baş bînin welat qurbana çavê we. Şuxlê îxtîraa ez ê ava bikim ez ê ez ê bingehkî deynim wilo bingehkî li ser xwendinê birayê min. Keçikê di bin 25 sala de çênabe bizewicê. Zanî 20 divê keçik here medresa xwe, dibistana xwe xelas ke, meselê xwe xelas ke û ser 25 cara nû bizewicê. Çi ye ya we çi ye? Çi ye derdê te çi ye 15 16 salî û tê bizewicê? Emrê te nebûye 20 salî sê çar zarok bi qûna te ketine. Ma dinya tev de zewac e. Ji xwe re bibînin dinyayê li dinyayê bigerin. Xwendin û xwendin û xwendin. Her sibeh riyada bikin. Saetkê her serê mêrkê kurd û jina kurd saetkê riyada û sîporê bikin. Ne ser kêfa xwe. Silav û rêz biraya Ferec qurbana çavê te. Zanê. Divê bin deh sala re çênabe bixwînin. Her însanek deh sala bi kêmasî here medresê. Û ev ê talentiyet bê em bibînin zaneye jîre te dît ez ê bingehkê jî deynim gol û vanê neqandî bigerin. Ev ê ku awa wan li ser xwendinê heye, li ser ilm heye, li ser zanebûnê heye. Em ê wan bişîn welata heqê wan bidin, heqê xaniyê wan û heqê xwendina wan me bidin ber efkara ji welata bîdin. Em xwe bi xwe me şarayê xwe û qesrê xwe ava bikin. Camiya zê beh dimînin birayê min sofî û mala zekî nahêlin. Ber ti kes nebêje nebê wela hema her ji wan misilmanan re nexêr e. Goz bibim serok. Lê ez ê bikim ku li emrê çûyî hûn poşman bin. Kurozê bavê şêx ê me Êzîdiya berî her kesî dielqînim. Ta misilman gazina ji min nekin. Zanê ji bo mirov dilovan. Wey emrê dirêj ji te jî re bê biraw. Ev emrê dirêjî şaşe birayê Ferec, kezeba min. Emrê dirêj bê kûçkanî bê heşeş çi re ya? Na ber emrekî kin û xweş bê bi şeref û namûsê min ji heftî heke ziman bi saxa. Ji heftê salî zêdetir naxwazim bijîm. Got min heftê kir ber ez bimirim. Û ez bawer nakim ez bikim hefteyî. Lê heke ez mam ez giham hefteyî. Bawer bikin ji Xwedê. Çavê we tev de maç dikim zêvî ku me demek xweş û geş ji me re derbas kir silav û rêzê min ji bo newane. Ev jî çend gotinên min serê vê sibehê. Em hêvî kes hêvî kim ji we birayê min hûn parve bikin. Parve bikin rabit lînk bişînin şevalê xwe wara. Ê wilo. Wilo birayê min mam çawa bikin birayê Ferec. Dema we bimîne xweş û geş. Silav û rêz.